Yekîtiya Rewşenbîran a Herêma Cizîrê bi şahiyekê dîwana helbestvan Ferîd Cizîrî li Hesekê îmze kir. Şahî li Parka Xwendinê ya li Taxa Til Hecer a Hesekê hat lidarxistin. Bi dehan nûnerên partiyên siyasî, saziyên sivîl, rewşenbîr, helbestvan û nivîskarên herêmê beşdarî şahiyê bûn. Di şahiyê de axaftin ji aliyê Yekîtiya Rewşenbîran a Herêma Cizîrê û helbestvanên herêmê hatin kirin. Axêveran diyar kirin ku bi riya helbest û nivîsandinê tevahî aliyên jiyanê tên şîrovekirin û hemû astengiyên li pêşberî civakê tên eşkerekirin. Piştî axaftinan sinivizyonek li ser jiyana helbestvan Ferîd Cizîrî hate pêşandan. Malbata helbestvan Ferîd Cizîrî dîwan îmze kir û xelat wergirt. Ji ber ku helbestvan Ferîd Cizîrî ji ber rewşa xwe ya tenduristiyê nikarî beşdar bibûya. Di dîwana a bavê min jî ji xwe tê xuyanîkirin yanî helbestê ku piranî tê de jî ji xwe li gorî dîwanê li gorî serenavê tê xuyanîkirin. Rûpelên û dîwan û rûpelên ji toreya serhildanê ji xwe ji serenavê tê naskirin ku naveroka vê pirtûkê helbestê wê li ser serhildana kurdî, ser civaka kurdî îş û îşê ku di civakê de tê kişandin. Hezkirina welat ser nirxê herî giranbuha ê civakê, li ser şehîdan, li ser berxwedana jinê ku çawa jin jin lehengî û gelek berxwedan kiriye û pêşektî di hundirê civakê kiriye. Em îro gelekî kêfxweş bûn rastî ji ber ku pirtûk me civand û ku kesên ewqasî hêja hezir bûn. Ev jî ji bo me cihê şehnaziyê ye. Bi rastî ev çalakî me çêkir, çalakî gelkî giring biha bû, îmzekirina pirtûka Mam Hêja û Delal û giring biha Ferîd Cezîrî bû. Di hundirê pirtûka wî de, naveroka yê de bi rastî tiştinî gelekî xweş in. Me xwest çi kesê ê Helbestvan, rewşenbîr, nivîskar, çi kesê ê ji wêjeya kurdî hez bike ev pirtûkaya gi bixwîne. Tiştî gelekî xweş tê dihenê.